زانینگەها عەفرینێ di sala xwe duyemîn de hate vekirin. Piştî bi awayekî serkeftî sala çûyî derbas bû û tevî astangiyên teknîkî û zanyarî lê sala duyemîn bi hejmareke zêde ji şagirtan û beşên nû hate vekirin. Kêmasiya hinek derfet û imkanên madî li gorî pîvanên zanîngeha imkanên me madî zeîf ne lê li gel van kêmasî imkanên her tiştî me dikanî zanîngeh bi rê xista bi alîkariya rêveberiya xweser di kantûna Efrînê de ê bi hemî imkanên xwe li gel me sekinî hêşt bi van kêmasîn bi me re derketine em çareser bikin. Fakultên nû hatine vekirin li gorî pêwîstiya herêmê ne. Ragihandin, endezyarî her wiha beşê herî girîng yê bijîşkê. Ê ku gelek derfet jê ra gerekin. Lê li gorî kesên pispor ew ê gav bi gav vê beşî bipêşxînin. احتياجاتي كانتوني عفرين حاجاتي ما دور عدد السكان بيجيش كرا ايش اطباء رهاية فما قررت وبريورك ستوند انه ام فاكولتي بيجيش باكن تێزانین ku piştîriya Helebê hate qutkirin û şerê heyî şagirtên Efrînê yên ku li zanîngehên Sûriyê dixwandin bêxwandin man û zanîngeha Efrînê weke hêviyekê ji bo berdewamkirina xwandinê tê dîtin. برای زانینگه حلبی دخان بخش مکانیک و مدرس دخان سال دیان بود جبو که شهر بود مودره هشت ماد عفرینه زانینگەها Efrînê heyanha bê destûreke cîhanî û nasname berdewam dike. Bala hejmarek ji zanîngehên cîhanî û aliyên zanyariyê kişand. Hêviyên kesên li ser zanîngehê disekinin heye ku weke yekemîn zanîngeha herêmên Kurdî li Sûriyê, zanîngeha Efrînê li gorî sîstema cîhanî berdewam ke. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.